Ya îro imkanê nebû ez weşanê çêkim doh me basa petrolê kir mijarekî mihîm bû hevalê me ege merak dikin dikarin biçin Dem TV temaşe bikin basa me dirêj basa bazariya petrolê kiriye petrola Kurdistanê çawa qaçaxî tê firotin çawa derbasî Îranê Tirkiye tê kirin û hem jî nod û çar saliya evê bû komkujiya Zîlanê berfirehî behs kir. îro jî eger me bername çêkira min ê behsa ew ê bikira. Vîdeoya min a beriya sê roja me behsa Beşar Esad kiribû. Yani bersiva Beşar Esad ya ku îro ket çapemeniyê min sê roj berê behs kir. Beşar Esad şertê xwe neguharandiye. Du şertî wî esasî hene hêjî dewam dike. Yek dewleta Tirkiye axa ku dagir kiriye divê jê vekişe ya dijî ji çeteya ra çareserî bibîne. Pêşniyaza min çi bû? Tayyip Erdoğan van çeteyê xwe bibe li qesra xwe a 1300 ode li wan de re bicih bike. Li ew ode vala ne. Bila bikirî tiştekî bê. Ew çeteyê xwe yê ku xwedî dike heyfin gune ne bila serê wan jî doşeyekî belîfekî xweşik bibîne. Di wê qesrê de bila bicih ke. Madem a xwasta heyranê wan e ji wan hez dike ne wisa? Wala erê ji xwe Esad her tim divê jî yani ew neguhertiye jî îna ama ew ka Hakan Fidan te xwendî ro. Yani gor Hakan Fidan êdî Erdoğan û ew sedî sed nayên bahev. Eyn cümle olarak te re bêjin bi Tirkî dibêjî biz Suriye muhalifleriyle ilgili durduğumuz yeri değiştirmiyoruz. Suriyeli muhaliflerin özgür kararı esastır. Biz ancak burada yapıcı bir rol oynayabiliriz. Onları yarı yolda bırakmamız söz konusu değildir. Çünkü Tirsiyan ev çete bivin bela serê wan. Sivê disbe berê xwe didin Tirkiye tarûmar dikin. Ev çeteyên pir xeterin. Bi taybetî çeteyên El Nusra bermayên Daişê ne. Ew bikevin Tirkiye serûbin dikin. Ev Hakan Fidan van tiştana zane. Tehditekî pir ciddî ji çeteyan girtiye. Yek jî bersiva Beşar Esad pir zelal û net bû. Li hember milletê Tirkiye dibe tu dijminahiya me tune, li hember dewletan dibe em dijminahî nakin. Rêvebirên dewletan ê ku welatê me tevle hev kirine dibe vegerin beriya 2011'dan. Yani beriya 2011'dan şert çawa biyet ve veger wê derê. Yani divê derê de tazminat jê heye. Dewleta Sûriye tazminata xwe jî dixwaze. Yani divê şertê me îroyîn heta ve negere 2011'dan imkana ku em bi dewleta Tirkiye re rûnên tune ye. Çawa ku ew pîsî derxistine dibe ew pîsîya xwe bi xwe paxiş bikin. Temiz bikin. Yani vê derê de înisiyatîfa ku bi dest xistiye Sûriye hakikaten balkêş e. Çünkü Rusya, Putin dixwast hevdîtin pêk were. Vê derê de jî tê femkirin Sûriye yani rêveberiya Esad Putin ikna kiriye. Gor vê daxuyaniya Hakan Fidan te dibe ew bên bo hev ez bawer nakim edê me pûç bûya. Hakan Fidan daxuyaniya wî felsefîs we vala ye. Wextê ku Esad bibêje ez amade me dewleta Tirkiye ji zû amade ye. Çima Hakan Fidan doh pêr hefteyekî berê çima ev daxuyanî neda wextê ku Tayyip Erdoğan lavê Esad dikir sayîn Esad were em bibin dost falan. Çima wê demê ev daxuyanî neda? Yani ew xwasta xwe piçûk xist çima ew daxuyanî neda? Piştî ku Esad helwesta xwe ya li hember Tirkiye zelal kir Hakanê me derdikeve erê em jî naxwazin. Tabî tu jî naxwazî çünkü mêrik xwe zelal kir. İşte ev helwesta yani tavrê rêveberiya Baas ya Esad insanê ku çapemeniya Ereb bişopîne, ajansên Sûriye bişopîne ji xwe zelal e. Di serî de zelal e. Yani ji berî ve vê tişta xwe tim dubare dibêjin em dixwazin li hev werin ama divê şertê me hene. Ev şertana ama yani eğer tahmin xwe dibêjim gava mesele hat ser Kurdan çünkü meselan ser Kurdan ji bo Kurdan ji bo xatirê Kurdan dibêjî Sayın Esad nizam were em bihev bin newsa yani wekî de Almanca Erdoğan çi ye tenê Kurdinin? Siyaseta dewleta Tirkiye ya diplomasiya wan ya navnetewî ya rojhilata navîn her tişt girêdayê siyaseta wan a Kurdan e. Yani xirabkirina pergala îro ya Kurdan heta berçava negirin siyasetê nameşînin. Ew li Afrika jî siyasetê bikin di hişê wan de Kurd heye. Em çawa Kurdan têk bibin. Tên Avrupayê
buna parsek li ber derê Avrupayê hemî di her şêwan da em çawa bikin van dewletên Avrupayê îqna bikin sivê disibe pergalekî sistemekî nedin Kurda. Yani jî statiya wan nas nekin. Diçin Amerîkayê îş û karê wan mesela diçe NATO'ya ya NATO saziyekî aqwas mezin an navnetewî Tirkiye endame û bihêze. Li NATOyê jî xwe dike parsek li ber derê wan. Dibe em yani ew qasa pirsgirêkê mezin ê Tirkiye hene ew qasa şerê mezin ê navnetewî hene her tiştê xwe berdide em terorîstan naxwazin em li başûrê welatê xwe dewletekî terorîstan naxwazin. Yani siyaseta wan hemî li ser Kurdan e. Yani em Kurd dibe xwe piçûk nebînin. Em niha ketine rojevê lêbelê em qelsin. Yani em zayıf. Ama siyaseta Tirkiye elbette ki hemî endeksê mesela Kurd e. Niha do min nûçeyek xwend ez tam nizanim behsa çi dikirim tam detayî wî nedît ez lê geriyam jî min nedît Erdoğan gotiye me operasyonê xwe yê li Başûrê Kurdistanê û yê Rojavayê Kurdistanê dibe em ê bi dawî bikin em hatin dawî. Na Erdoğan ne ew ê Dişterî Bakanî got em ê Ekîmê de xilas bikin. Yani gelo operasyonê xwe bi dawî bikin. Erê operasyona anha dest pê kiriye ya anha Başûrê Kurdistanê. Ji bo Rojava ne bu Başûrê Kurdistanê got em ê heyanê Ekîmê berdewam bikin de Ekîmê de em ê biqedînin. Yani ew dibêjin ya ew dibêjin çemberek heye. Zanî ev bahsa wê çemberê dikin dibêjin me çemberê dî aniye serhev. Aniye serhev çi ye? Navbera Rojava û işte Başûrê Kurdistan û Zap û Nizam Qendîlê tê birîn. Navbera dîsan Şengalê û wer tê birîn Qandîlê û Rojava falan. Ew dibêjin me ew çembera hemû Amediyê der dûra wê jî girtiye dibêjin. Hindik maye dibêjin falan. Yani bahsa wan dikin. Vrada Türkiye çawa xwed xapîne zanî hevalê Adem. Ji Tirkiye civaka xwed xapîne ku PKK tenê ji sed disud gerîlayan pêkitê. Erê. Waya civaka xwed xapîne. Ama ya rastî ew jî dizanin ku êdî ev tevgera ku em behs dikin ew qas berfireh biye sirf li Bakurê Kurdistanê 7 milyon insan dilsozin. Yani gönüllü dengê xwe didin vê tevgerê. Ev tevger çeperê wî, millê wî ew qas berfireh bûne yani imkana ku tu bikarî bî zirar bidê tuneye. Em Kurd eger zirar nedin xwe imkana ku dewleta Tirkiye bikaribe zirar bide me tune çünkü her zirara ku dide du qatî wî dîsa em serxevat. Yani ev tevgera ku behs dike ji disud pênsil gerîla pêk nayê. Ew sembolîk el wê derê. Niha li Rojavayê Kurdistanê 100,000 insan çekdar di destê wan da sîlah heye hem jî sîlahên mezin qismekî wan sîlaha konvansiyonel in û ev insan 24 saat ji şer re amade ne. Yani ew tevgera ku dibêje em ê di nava mehekî du meha de xilas bikin. Li Rojavayê Kurdistanê şax vedaye. Li Bakurê Kurdistanê şax vedaye. Yani PKK ji hêzên çekdarî pêk nayê. Hûn zanin anha sirf li her derê dünyayê nêzî 1000 insanên vê tevgerê di nava dîplomasiyê de dixebitin. Qiravat stûyê wan hene, dosya binçengê wan de ne sirf dixebitin. Ha xebata wan çi qas bi ser dikeve û meselekî dine. Ama hakikaten derdora 1000 insan sırf karê dîplomasiyê dikin. 100,000 insan çekdarê wan hene. Bi milyonan insan alîgirê wan e. Tu kudira PKK tu zirar didê. Li Başûrê Kurdistanê, li Zapê, li ew deverê ku lê tevgerên askerî tê kirin, ew deverên ku tên bombekirin ama devlet xwe dixapîne bi bombekirina wan deveran. Yani Dışişleri Bakanı yani Dışişleri Bakanı yani navê işte biz geri çekiliyoruz. Yani mesela ceketi ya ana ketine ya deru dorek ambejin peşmerge KDP'li un işte falan ev hemû şunda vekişin nizam cinnu avakirin falan navêjî em şunda dekişinin dibêjî em ewan wê operasyonê bidin sekinana yani li wirin zanî mesele çi ye yani dibe em tin bêjin ya dibêjî ya mesele ne tenê PKK kardeşim bana tên işgal dikin dagirkerin bana ben zanim yani bana çi sêr dikin yani bana gelo çi ye yani acaba dibe ku Amerika mühlet da be wan yani heqê ve heye û êriş bikin ama heta ew jî dibe heta vê tarîxê ve çi kir piştî em nikarin demdirêj yani yan jî bê dem bê sînor em nikarin destûr bitin we ama hevalê bedran Amerika
eğer tişkilse hayse az zede bavar nakim çima belki Türkiye lewir dimine eğer lewir derke ben bizanin ku jari tamam rast Amerika gotiye tamam biçe te çikir nave 3-4-5 mahana peki o şunda da ger eğer var sabbe hem bizan bibin Türkiye şuma vede ger jari hem dibin tamam demek ki Amerika ama eğer bavar nakim ku Türkiye tanku topi xwe berku cî ava kirine yaw yani 5-6 cî nû ava kirine bana çawa bu teslimî evê dike dede peşmerge KDP şunda vede geri ez bawer nakim nizam yani cî üsa Amerikayê jî çavê xwe girtiye Yani vê gavê eger tu li ser plana bicîkirina çeteyên di Sûriyê eger tu bifikirî mantıqî mero bifikire hebûna van çeteyên Sûriyeyî li zapê li herêmên ên ku dagir kiriye bicîkirina wan pir zehmet e. Yani ev çete ji li wê ew derê nasekinin na ew nasekin mesela tu dikarî 5 meha 10 meha salekî tu meaş kirî dîwan da ew çete wê meaş çi bikin serî çi? Yani bi maaş bi pere tu nikarî insana li wê derê bidî na çünkü zivistana wê derê pir çetin zexîre xwarin lojistik ew bide yani tu divê bi balafiran bi helîkopteran bibî daînî werî yani vaya demekî kin de bi niyeta propagandayê tu dikarî çetiya bibî wê derê bicî bikî ama paşê tu mecbûrî vekişî. ama dibêjin hevalê bedran mesela tek şey dibêjin mesela gotinê û hinek ji istihbaratê dikirin dibêjin ki çete birine em bêjin bi sedan çete çûne sedî sed ew kes kincê leşkeran jî lê kirine cilê wan çûne yani em wê zanin dibêjin devleta Tirk ana em bêjin bombardıman dike tişt dike lê demekî nêzik de dibêjin êrişê bi leşkerî dike yani bi peyatî em bêjin êrişê hinek deran dike û di pêşî da jî hinek koricî çûne ji xwe ew hene hinek jî ew çetana hene yani li wekû çeper wan pêşiya xwe dixînin diçe wekû dibêjin mayîn eşeğî ya yani belav dibin dimirin bila ew bimirin falan dibêjin ew êrişa jî demekî nêzik da dibe diceribînî eger hinekî biçe diçe neçe jî xwe wekû te got ew çeteyana êk bû peran hatine ku tirsana dengê çiyan bîle binê wan ew dike yani ew nikarin bisekin û bi mehan nikarin bisekirin belkî du ku hefteyekî çend raz nizam falan bisekin dirêj nikarin bisekin yani ama êrişek dibêjin dike Mesela li Sûriye bi şeklekî tu dikarî civakê îqna bikî tu bibêjî ev çeteyê ku ez wan xwedî dikim ji Sûriyê ne hikûmetekî muxalîfê Esadin eger Esad hilweşînin yani weke hêzeke yani şoreşker em şoreşê dikin em Esad hildiweşînin dişûna Esad da em vê derê heremeke demokratîk yan jî heremeke li gorî irf û adetê şeriatê em ê welatekî ava bikin veya bi şeklekî dikare derbas be ama ji ber ku ew hemwelatiyên Sûriyê ne li Idlibê li Ezazê li Cerablusê li wan deran qismekî anîne el Efrînê bicî kirine ev bi şeklekî tu dikarî bidî bistînî Esad rafina ama tu van çeteyan bînî Başûrê Kurdistanê bicî ki tu li ser kîjan esasî propaganda xwe dikî çawa mümkün e yani nabe mantıqa wî tune sirf tu bibêjî ez min însan anîne vê derê min kirê kirine ji bo têkoşîna li dijî pekekî veya têr nake niha tiştekî din mesela dewleta Iraqê mühlet da yan jî destûr da dewleta Tirkiye were wê derê bi şeklekî tevgera xwe ya eskerî bi pêş bixe ama bala telê di nava vê hefteya da wî de ji qas daxuyanî hatin dayî bertek hatin nîşandan reaksiyon çêbûn gotin êdî bes e divê tu vekişî yani Iraq herçend em piçûk bibînin jî zerar dîtibe jî dewletekî kev ne dewletekî bingehî ne ez behsa hikûmeta Sudanî nakim hikûmeta Sudanî dikare bi Tirkiye bide bistîne dikare müttefîq be li ser hin meseleyan wextê ku hikûmeta Sudanî daxuyanî Esad dît ku Esad rû nade dewleta Tirkiye û bi xwe jî hêdî li hember dewleta Tirkiye derdikeve çünkü vana ji hev hêz digirin milletên Iraqê milletê Kurd wextê ku li hember van tevgerên eskerî derkeve ev cesaret dide hikûmeta Sudanî ku ew jî li dij der bandor tesîr li hev dike îja li ser van hemiyan jî li pişt van bertek reaksiyonan jî dewleta İranî heye yani İranê jî divê em piçûk nebînin İran
Renade operasyonên devleta Tirkiye yên li Zapê jî yên li Başûrê Kurdistanê jî. Yani İran naxwaze. Rast e. Çünkü eğer tu wan çetiyan bînî li wan herêman bicihî bikî, bi şiklekî tu gerîla lawaz bikî, ew sînor ji Colemêrgê bigire heta Silêmaniyê li seranser serê wan çiyayan ew çiya qismekî aîdê Îranê ye, qismekî aîdê Iraqê ye. İran çawa dikare destûr bide wan çeteyan li serê çiyayê xwe bide bicihî kirin? Aynı rast. Amerika jî nikare destûr bide. Çünkü wextê ku ew çete bikevin wan herêmên ku gerîla lêne, herêmên parastinê yên medyayê, ew çete êdî ji wê derê dernakevin. Êdî ew dibe baregehê wan, ciyê perwerdê, êdî dibe navenda wan. Ne İran destûr dide, ne Amerika destûr dide. Ama bingeha wan a sosyolojik tune. Yani weke Evet. çekdar devleta Tirkiye demborî dikare erzaq bibe, lojistik bibe bîne, wana xwedî bike. Ama bingeha wan a sosyolojik a civakî tune. Nikarin mesela PKK çima bi salana li wê derê? Çünkü gundê wê derê piştgirî didine, milletê Kurd li wê derê, ew der Kurdistan e û PKK li ser navê Kurdistanê tê dikoşe. Yani bingehekî wê sosyolojik heye, merû fehm dike li wê derê Erê. xwe bigire. Ev çete li ser çi propaganda millet destek nade. Ji ber vê yekê bingeha wî tune. Bi her halî de bi cîbûna wan hem li gorî siyaseta li dijî siyaseta Amerîkayê hem jî li dijî siyaseta Îranê ye. Ez pir îhtimal nadim. Yani cinabe cikirin ne de le jibo erişi yani eriş bike wan ambijin an tê koştin an şunda vegerin. Demek ki kur belki duvaku wan vaku paramiliter işte mayna şeyem de bejin le peş xwe ew bike belki var. Bişîrî wekî de jibo maynan ez bar nakim. Ji PKK'ya ku em nas dikin hevalê adê, PKK pir bihêsanî dikare stratejiya xwe di 24 saatan de biguhere. Rast e. Yani PKK ew qasa bihêze ez garantî didim te eger hêzên xwe ji herêma Zapê vekişîne yan ji qismek ji Qandîlê vekişîne tu zirar nabîne çünkü wisa xwe bihêz kiriye siyaseta xwe ew qas berfireh kiriye ji Avrupayê bigire heta rojhata navên Rojava, Bakurê Kurdistanê li Silêmaniyê hewlêrê yani zirar nabîne. Yani Rast e. tekoşîna PKK'yê li ser pişta gerîlla tenê nameşin. Tekoşîna gerîlla, şerê ku gerîlla dimeşîne mücadeleya berfireh a vê tevgerê de belkî sedî dê heye, belkî sedî pênc. Lingê ragihandinê heye, medya, çapemenî heye, yani pir berfireh heye. Ji ber vê yekê PKK pir zirar nabîne yani. PKK tabii ki yani 40 sala vî şera berdamkar li hemberî devlete gelekî bi quvvet şer kiriye bi salane yani ev ji ber wê yekê tiştê tibê rast e yani duwa ku stratejik olarak PKK bêjî tamam el li vir hinekî şinda dikişim nizam çi dikin filan manevra strateji yani. Na mesela çekdariyê de tecrübe pek gelekî zêde bi devleta Tirkiye nakeve şerê çeperê yani cephe savaşı. Herê. Şerê cephe çênake. Yani şerê gerîla dimeşîne. Gerilla taktiği yani. Gerîla li wê derê mesela dikare bêje gerîla li wê derê tune. Ha. Xwe tune dike, xwe vedişêre ya xwe Aynı rast. Yani ji wî zirar nabîne. Çünkü şerê gerîla da tu tuneyî. Normal Wê rojê ew me vîdeo pervekir nizanim hani va helikoptera dawiyê xistin ya. Tedê wê da jî mesela helikopter dibêjin qey ew derine bomba kerine. Herkes tune. Kes hatine koştin nizam çune falan. Helikopteri sa bi normalî eskeran dalixînin. Du helikopter tên. Bir de divê de hemen gerîla weku te goya xwe carna tune dike tu nabînî jî hemen derketin rê xistin yani. Mesela enekî ew jî yani. Hevalê bedin tiştekî dijî dixwazim em li ser bisekinin ya jî tu li ser bisekine. Keremke. Ne? Na. Keremke. Ya li gabarê petrol derdixin ew pir zorê biçû ya. Bar pêrar wextê gotin em petrol derdixin me got vaya reklam e. Herê rast e. Ne rast e. Çünkü em spor derketin gotin petrola gabarê ew qas di Kurda ye derxistina wî mesrefê pir mezin e. Mesrefê wisa mezin e tu petrolê derbixêjî tu wî petrolê bifroşî mesrefê xwe dernaxe. Yani ev gotina spora bu. Ama paşê doh pêr çapemeniya Tirk de xwend dîsa dibêjin nizanim em ê çend hezar çend milyon varîl petrol derbixin û petrolekî pir bi kalîte ye veya derxistina petrolê ji gabarê pir mirovan değişîne ji aliyê manevî ve ji ber ku ciyê egîdan e. Erê. Yani ciyê ku egîd li wê derê şehîd bû gabar
jaliye manevi ve ji bo Kurdan gelekî mühim e. û bi şiklekî bihata parastin baş dibû. Yani destur ne da bana devleta Tirkiye ji wê derê petrol derxe baş dibû. Yani ew çawa dibe nizanim mirovan değişîne. Rast bêjî. Baş e. Tamam. Baş e hevalê Bedran gelek spas. Me tu dî gelek kêxweş bûnem. Malate ağa. Divê hîna temaşe dikir ez derva bûm. erê me zematê kir xweşî bû. İja maç 20 dakika ma 25 dakika ma em kabinêrin em wekû me got ez dibêjim bijî İspanya yani de adı dilê me da wekû İspanya divê kupayı bigirî ka em binêrin çawa dibî. Anya İngiltere ne? Erê. Tu dibixwazî kîjan taxim bigirî? İngiltere. Çima? Hevalekî nivisan bû binêre. Emin ez ditim li cem feqîra me. İngiliz Binêre hevalekî nivisan dû nivisa wî hat ber çavê me got şukur me got İspanya. Hevalekî got ya İspanya da Kurdistan wexta kirin çar parçe di rola İspanyayê got nivisa me jî got hat hemûm şukur me got İspanya. Ez jî bînim bîra te tu zanî. Yani ez bim ez dibêjim ya İspanya. Ya mesela Zayn çima İspanya. Katalon tê bîra min ez dibêjim İspanya. Bi rastî bêjim ha. Ama newseye mesela were em te îqna bikin heval nû çi dibêjin herkes dibêje İspanya. Yek navê jî England. Tenê tu dibêjî. Heval were em hevalê Bedran bi hevra bînin ser ew ê. Yani çima tu dibêjî İngiltere? 3 sal berî 4 sal berî bû xwest hilbijartinekî referandumekî çê bike wekî ka milletê me serxwebûnê dixwaze ya naxwaze. Ya ew İspanyolê ku hûn destek dikin mala wan xirab kir. Ser û goyê jinên îxtiyar şikenandin. Yani firqa İspanyol û Tirka İşte ew faşîst ê İspanyol ama di nava wan de însanê gelekî baş em bêjin Katalonya bölgesi hemû însanê başin ji bo xatirê wan em dibêjin hani. Katalonya hemî Katalanın. Mesele ne Katalan e? Mesela ji bo xatirê wan em dibêjin. Na em bazariya xwe dikin heval no ele ekranê hûn kî dibêjin hemû heval me binêrin. Yek jî ez İngiltere destek dikim çünkü vakti İngiliz pişkirî bidin avabûna Kurdistanê ez dibêjim ya İngilîzan Kurdistan ji xwe kir çar parça çawa pişkirî didin carekî dikin yek. Newseye hevalê adem newseye binêre 1916 ez wexta te nagirim. Na te tişnabî. Mr. Sykes û Picot hebû. General Picot Fransız bû. Sykes dibêje em Kurdistan avakin li rojatana. Picot ew ê Fransız dibêje asla ez destûr nadim. Ez Kurdistan naxwazim. Ji Kurda hez nake. Êk û pêşî li Kurdan girt Picot bû. Dosê Tirkan em abi. Picot destûr neda avabûna Kurdanê. Mesela ev beriya peymana Lozanê. Di peymana Lozanê de êk û Lozanê pêşî li İsmet girtin. Gotin hatta Kurdistan çêne be hûn muxtariyet otonomî nedin Kurdan em Cumhuriyeta wan nas nakin İngiliz bûn. İngilîzan di peymana Lozanê de pir pişkirîdan Kurd. Hatta gotin em xirab dikin. Peyman xirab kirin. Gotin peymana Sevrê çawa ye em li gorî yî dimeşin. Halbuki di Sevrê de Kurdistan heye yani. Kurdistan heye di Sevrê de. 2 sal yani 1922 de Sevrê de Kurdistan heye. 1923 2 sal pişra Lozanê wextê tên cem hev İngiliz dibêjin na gerek Kurdistan hebe. Ya İsmet dibe arkadaş me Kurdara le hev kiriye ortağê me ne devlet ji wan re îcab nake çünkü Türkiye devleta wan e. Awqat dibe na her rejmira ispat ke delil belge bîne. Du meh navber dide. İsmet vedgere te Cem Atatürk dibêje İngiliz naxwazim. Dibe em li ortêma. Wê demê diçin ji Dêrsimê ji Bitlisê çehem beylî Kurdan tînin dibin Lozanê dixin otêla da bi cih dikin wana wekî şexsiyet wekî berpirsiyerê Kurdan nîşan didin bi wan îmze didin girtin İngiliz wê demê dibêjin madem Türkiye devleta we û Kurdan e wê demê em dikarin îmze kirin. 2 meh İsmet vedgerînin Tirkiye navber didin peymana Lozanê. Aha wala Espanyayê golek avet. Pir ser İngilizce da ne için? Çünkü kadera mehneki desi İngilizce da li gorî wî tevgerin. Çünkü İspanya nikare tesirle statüye Kurdistanê bike ama İngiliz dikarin. Tabii ev rast e divî alî da. İngiltere, Fransa, Almanya, Rusya, Amerika.
Vana derhaki kaderamedat karın bir yer bidim. Ne rast ve Ali da Ali siyasi de rast beji le der siyasi İspanya başıdır, hoşdur ya holigani İngiltere falan hem ne ara avcı Milan on Türkiye Nijat Perest'ten hem Milan vanın bu kadar sa civan betertir. Jiber ve ki hem beji İspanya bejin Bu eştera tişekdici bejim dünya alem statüya Kürdistan'a kabul bikeci İspanya kabul nake. Çünkü İspanya vakti statüya Kürdistan'a kabul ke mesela vana ya Katalan are tamam baş at havali bedran de adli me da havam hamu havali me besadin no bejin beji İspanya tuji ve ko hendek havali de beji England em tişkin karım bejin ki bunu azadın ama ku terkan karım bejin ama gerek her İngilizce ne bejim biji İspanyacı yani em taraf ideali evi da bejin futbol da bejin vakidin ama az var Aligri İspanyolan ya Aligir derken esası az gava mesela futbolu seyirdikim ya burası bejim az denerim ki can tim heneki de emin bine edistere ya goleki du golon da ve bejim bura evdiş babi yani heneki eko şindana heneki xarab dedin bejim bura evre serkevin ev tişte gidin ama gava emejin Türkiye و یکی دلیزن بخوادی از وکیلی دو بیجم اصلا دلی من پرخه دو بیجم یعنی برا او نظام چما دو بیجم برا ترک نگرن برا سدی سد برا کیجان دنیا ای دجمنه محلی کینه برا او سرکبن yani نظام چما خراب او تو بی دنگ مکه Türkiye fakir fukara de her beşi dünyada de her beşi jiyanı da vanda kırne ya kanaba da futbolu da peşketi bana ne işte ne sanyarı da ne bilimde ne nibiskari da tuz zukumeki de ve dünyada cihan tüne ne de medeniyet de ne de diplomasi de yani Tayyip Erdoğan bugre bine Almanya bir kez serokazir dünya alemi bir tepkene tamam که کو حوالی بدن زور سپاس خباش منره Slav سلاف شتره شب باش هوانو خباش میرن